رێو ڕسمên cemaya mezargehê Hacalîna li Bakurê Çiyayê Şingalê. Bi bejdarbûna dehan xelkê navçeyê Welatşêx bi rêveçûn ku salana bi keyf û xweşî û tilîliyên dayîka. û bi amadebûna kesayetiyên ayînî periya mezargehê hatin nûjenkirin. Paşan her kesê hîvî û omêdek hebe bi girêyekê daxwaz diket. Hacı hêviyeka wî hebe girêhka xulê da û ev girêkên mirazê na û heman lê binêre çin hemin girêkina. Her yekî mirazeka xwe dixwaze û girêka lê da. Ew kesên sê caran van kevran li yek cihda binejinin. Di baweriya wan de hîviyên wan wê bi cih bihên. Ramana wan em dibêjin hatiye seriya kirin sekinîn îşellah Hacalî wê miraza wan hasil ka. Sê cara seriya kitkin. Hêvî û daxwaza wî ama yekî nesaq, yekî corek ser, yekî îşekil bal, yekî işxwî bigazên, yekî mesel tiştê wî nerrikubin newcihin jê re şixulê wî çê nebin. السريقة هيفيا خوش خداني وانا تخاسي هر سال لوی دمê salê maweyê du roja cemaya mezargehê bi rêve diçe. Evro cemaya Hacaliya roja taliya me perîswar kir Hacalî dal xêrê xudan xêra û êzîdiya bika ya Rabbî tu êzîdiya re bikî asasa xêrê. Li Şingalê û dewrûberên wê nêzî 25 mezargehên êzdiyan hene û salana rêw resmên wanên ayînî dihêne geran. Edla Bekir Rûda û mezargehê Hacalî li binara Çiyayê Şingalê.